Ev xebat bi alîkariya Newstebê hatiye amadekirin. Çîrokên Serhedê silav ji bo we. Niha çîrokên me berhevkirî em ê bi hev re guhdarî bikin. Em diçin navçeya Şaxê gundê Kimêran ji bo dîtina Xalê Ehmed. Xalê Ehmed çîroka ji bavê xwe hîn bûye ji me re dibêje. Niha çîroka Bazê Bazan dengê Xalê Ehmed bi we re ye. Carekê caran rehmel day bavê guhdaran. Dibêje mirovekê hebî navê wê Bazê Bazan bî. Bazê Bazan mirovekê nêçîrvan bû. Yanî îşê wê karê wê temam nêçîr bû. Radibî çû kî ve diçû çiya digerand û nêçîra heywana. Heta êvarê heywanê bikuştat înan ji xwe re ser jê dikirin. Ew jinka xwe dirûniştine xwe xwarina xwe dixwarin, vexwarina xwe dixwarin. Piştî ku zemanê razanê hatiba, digote jinka xwe karibe cihê edebê bisekine. Jinik radibî şipiya sedikinî pişta derî, Pişta derî wextê ku disekinî ew tîrey danande ser tîrkevanê xwe yekê piçûk hebûye muheqeq anebûn rê gotina bi çêrokê jinik wiha sekinî ew tîr davêtê vê viyalê pozê wê da yanî em bêjinê kep hindeyê bêjinê poz tirkî bêjinê boron li viyalê kepê wê da pozê wê da li viyalî da davêt. Hind qede însanekî nêçîrvan bûye. Dibêje dermanê nojdariyê ser hebûye. Dermanê nojdariyê wê çaxê hebûye emilandine. Ew dirabî ew dermanê nojdariyê danade ser pozê xanima xwe ya jina xwe ew dîsa sax dibî dihatin razdan. Belê ev gotinê het gotinê. Digotê ya xanima me ji min mêrtir, ji min egîdtir, ji min nêçîrvantir kesek heye? Kesek heye ser rûyê dinyayê ji min mêrtir, ji min jêhattir, ji min nêçîrvantir, ji min spehî nêçîrê biketin filan. Jinka jî dike xêr, ji te mêrtir, ji te egîtir, ji te xweşmêrtir însan ser rûyê dinyayê çi nîne. Jinkê û mêrkî bi şeklê henê heyata xwe berdewam kirin. Heyata xwe berdewam kirin sal û zeman pê de çû. Rojekê jinkekê cîranê wan yaşlî hat bî mêvanê wan. Wextê ku hat bî misafirê wan, mêvaniya wan kir, ewan jî mêvandariya wê qebûl kirin. Heta zemanê razanê û cihê mêvana xwe ayrî danandin. Eynî mêrkê dîsa gote jina xwe li cihê edebê bisekine. Ew sekinî tîrkevanayê avêtê li pozê yê da milekê da milê da kun kir derket û dermanê nû ji dariyê dana ser sax bî gotê ji min mêrtir ji min egîtir ji min xweşmêrtir filan mêr hene got jinkê got nexêr ji te mêrtir kesê tune ye. Jinka mehvan ew gotinê wan seh kir. Wextê ku ew gotinê wan seh kir, neyse razan heta bî sibe mêrik rabî çû nêçîra xwe, jinkê rabî gote jina bazê bazan. Gote eger îşev hat eynî îşê xwe dewam kir tê wiha bêjê. Bêjê belê ji te mêrtir, ji te egîdtir, ji te xweşmêrtir, ji te nêçîrvantir însan zaf hene. Dê ew bêjte te ka ew kî ye ku ji min mêrtir, ji min xweşmêrtir, ji min zanatir ew kî ye tê tu bûn bêje, tu jî bêjê wila ew mîrê Misrê ye. Mîrê Misrê ji te jî hatir e. Te nêçîrvantir e. Ê dema te we got dê ew bi çi lê gerit. Kanê eceba dê wî tercûme biketin, eceba ka rast e mîrê Misrê ji we nêçîrvantir e, ji we mêrtir e? Got temam. Jinkayê jî qebûl kir. Kete êvare. Êvare mêrik hat nêçîra xwe hat dîsa nêçîra xwe çêkirin xwarin û gote jinka xwe cihê edebê bi ser kirine eynî ji be her rû ew gotin gote jinka xwe jinka wî jî eynî wê şevê eynî cewab neda got belê ji te mêrtir ji te jêhatir ji te xweşmêrtir Ji te nêçîrvantir însan hene çawa çûnîn Mehmet tu tenê dinyayê de heyî. Got jinik ew kî ye hate hirsê, hirsa wî çêbî, got ew kî ye, got ew mîrê Misrê ye. Got ew mîrê Misrê ye, mîrê Misrê ji te cêhatir e, ji te nêçîrvantir e. Ê got baş e, ez ê biçim lê gerim, lêkolînê bikim. Heta ku ez mîrê Misrê bibînim, eger ji min mêrtir be, ev e te ji min bir, eger ji min mêrtir nebe, ez ji te re qebûl nakim. Gote jinka xwe. Got baş e mêrik, tu bi keyfa xwe yî. Kete şeveqê rabî ka Misir kî deriye, qesta Misrê kir ku ew kîjan şehrê bûye, ew kîjan şehrê bûye, nêzîkê Misrê bûye muheqeq Allahu alem, Xuda çêtir dizane em nizanin. Wê çaxê radibit berê xwe derê diçe Misrê. Diçe Misrê, wextê diçe Misrê dêje her kesekî ka mala mîrê Misrê kîjan e, nîşanê me bide. Diçin mala mîrê Misrê nîşan diden, ew jî diçe mala mîrê Misrê, diçe mala mîrê Misrê rûnte xar temaşe diketin, zarokekê wiha zeîf gencekê wiha 15 20 salî zeîf e û zenane ye û ber wir rûniştiye xar û xizmeta wî dibînitin. Temaşe dike milekî wî tune ne. Milekî mîrê Misrê tune, çavekî mîrê Misrê tune ye. Çavê wî kor bûye, milekî wî jî tune ne, milê wî tenê heye. Bêştê Xwedê ev ev seqetiya vê mîrê Misrê van organê wî, van ezayê wî yê ku kêmahî tê de hene, mêraniya wî di wê de çêbûye. Bêştê mêvanê de li tu xêr hati, neyse xêratî hevdi den rûne xwe ji xwe re sohbet dikin, xwarin têt. Xwarinê dane ber xwe. Bêştê kerem ke mêvanê delal, kerem ke em nanê xwe bixwin. Em xwarina xwe bixwin. Mêvan dibêştê bazê bazan dibêştê ya mîrê Misrê. Xwedê heta tu hikaya çavê xwe û ya milê xwe ji bo min nebêje nanê te naxwim. Ya bêştê bira, bira heyran bêştê te nanê xwe bixwe, çi îşê te bi çêroka milê min, çêroka çav min korbîna min neketiye. Tu nanê xwe bixwe. Bêştê wellahî ez hinde qeder rê hatime ez mêraniya te bizanim. Ez hinde qeder rê hatime ez mêraniya te bizanim. Bêştê Heta ku tu hikaya, mesela, milê xwe û ya çavê xwe bo min nebêje nanê te pişt ezmanê min nakevit. Naxwim. Gote ez mecbûr kirim. Gote te ez mecbûr kirim. Bêjtê filan kes ez mîrê Misrê bîm. Ez mîrê Misrê bîm. Min gotiba min dawa qîza kî kiriba dê dabana me. Gotê rojekê hindek etrafê min ondan sonra rûspiyê min berhevîn gotin mîrê me deweta xwe bike. Mana bêdewetî çênabe. Got ez jî rabîm qîzê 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 şehri berhev kirin ez jî çûm ber wan da derbas bî min jî dest xwe dirêjek qîza camêrekê kir min got eva hej min re bixwazim bîn werin. Got ji min re xwestin înandin bêjim min hin qeder min jina xwe hej jê du dikir hin qeder me hej jê du dikir yanî bêjtê min toxey çêkirbî Me wextê ku em raza bûna me di avê te navbira xwe pey ve girê dida ku em jê dûr dûr nekevin. Hin qeder me hej hevdu dikir. Hejê ku ne ku en zêde jin û mêr hej hêdu dikin me hej hevdu dikir. Wextê ku em biçûana nav cihê xwe de ew toq kilîta wê hebî me li xwe tînan de yek me kilît kir anaqtayê dana bin serê xwe. Em ku jê dûr nekevin. Hin qeder hejêkirina me meşhûr bî. Dibê sal zeman pê de borî du hespê me hebîn. Dibêj de hespeyê me digel bayê diçû hin qeder jî hatibî. Hespekê şevê bî, hespekê rojê bî her neyse dibê rojekê ez jî çûme ni meyteran min got ka temaşe dorûma hespê xwe kem eve saleke min dawet kiriye û eve du sale min dawet kiriye ez balê hespê xwe ve neçûme rojekê neçûme nêçîrê rojekê neçûme seyd û nêçîrê filan dibêje ez jî çim temaşe hespê xwe ku dorûma hespê min çi ye. Ku ez jî çûm çûme tewlexanê seyîsê hespan ewê ku hespê min xwedan diket temaşe dikem hespê min wisa zeîf bîne wisa zeîf in wisa zeîf in dê hemû li erdê kevin bimirin. Kuro Seyîs, ev bo çi hespê me hinde qeder zeîf in? Qay debara wan çîne, qay xwarin û vexwarina wan çînîne, tu bo çinde te guh nedaye hespê min hinde zeîf bîne, hinde ketine? Ew jî dibêje padişahê min, mîrê min, wellah ez çiqa guh demê ser xwe ve nayên. Jinka te eve salek e. Saet piştê bi te dazdeh şevê yekê şevê jinka te têt her şev ez hespekî bo hazir dikim. Ji têt û hespê sar bi diçit. Ez temaşe dikim cihorekê kevran kiriye hestoya hespê de stoya hespê şor bi te erdê hesp neşit be wan kevran serê xwe bilind ke. Wê ezabê wê izdirabê ve û hespê tîn teslîmê min dike ez çiqa guh demê. Şevekê wê hesp bidbe şevekê wê hesp bidbet. Her di hesp jî qedem ketine. Ez jî nizanim jinka te kî ve diçe nizanim. Kuro tiştê wesa hene, kuro gotê min to qey çêkiye, dikem ez tê xwe yê jinkê, em jê dûr nekevin, çawa tiştê wesa çêdibit? Ê wila begê min bêjtê, mîrê min bêjtê, teqî bike, tu lê gere. Benê her şev têt. Piştî o zeman îşev hat te kîş hev da wê, yê jî bo min zînke hazir ke ez ê teqî bikem ka ve kî ve diçit. Ka ve kî ve diçit? Got baş e mîrê min baş e. Neyse ew ê jî rabî eynî wesa rabî eynî wesa hespek bo jinkê hazir kir yê jî xefê jinkê de bo mîrê Misrê hazir kir. Jinik mîrê Misrê dî xewlê nehat. Temaşe kir, mexsûs çavê xwe dana ser hev, dengê xewê ji xwe anî mîre. Temaşe kir jinkê hêdî dest da bin balge ew anahtar kêşa, ew toq vekir û û temaşe kir mohrkeyê dibêjin mohrka xewê. Tiştkeyî lali xwe rokî dana guhê min de ku ez razêm hişyar nebim êdî. Û derket ji malê derket çû. Dibê min hêj zû hêj ez hişyar im min ew morik ji guhê xwe derînand. Me ew morika xewê ji guhê xwe derînand û jinê ji mal derket min jî cilê xwe ber kir, şîrê xwe ber ber xwe da kir û ez derketim. Qedirê 40 50 mîtran ez jinkê teqîb dikem temaşe çû temaşe dikem çû geheşte ewê. Geheşte tewlê Seyîsê hespê jê re hazir kiriye, hespê jê re hazir kiriye, ew hespê xwe sarbî da rê û min temaşe kir Seyîs yê bû yê jî bo min hazir kiriye. Ez jî hespê xwe sar bîm qedê 40 50 mîtran ez teqîb dikem diçim. Dibê ez çûm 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 çûme binê çiyayekî. Jinî çû binê çiyayekî. Min temaşe kir hesp ew cihûrê kevran kiye seri de ser stoyê û hatiye erdê. Bê xwarin bê vexwarin. Min dûrê wê hespê xwe cihekê girê da û min teqîb kir ez çûm temaşe kir wê binê wê çiya de şikeftekê heye. Şikeftek heye dibê jina min min temaşe kir jina min çû wê şikeftê de wê şikeftê de min çû devê şikeftê temaşe dikem dibêje temaşe birekê dêwan tê de hene. Dêw. Û zeman însanê mezin ji wan re digotin dêw. Dêwê mezin tê de hene. Qedirî bîsih dêwan wê tê danin. Bêje temaşe kir ew jinêk lib li ber wan zivirî însan çû nav cihê çûn ber yekê de raza. Qederekê raza heta berê subê sibe kifş ket got derket û hat. Got derket hat dêw kene xewê. Ew çû hespê xwe sabî bû malê çû. Bû malê çû bêji min jî şîrê xwe hingirt. Ez keme nav wan dêwan. Çend heb tê de hebîn me heme kuştin. Wextê me ew heme kuştin yê mezinê dêwan kîşke min serê wî jî birî kire torbekê de ez hatim. Mêxiste torbekê de serê we û ez hatim hame mal. Dibêje rêya ku ez tê de çû pêjinkê de ew rêj hindekê dirêj bî. Rêyekê dî me'lûm ez cihê xwedanê memleket min rê û rêbarê wê diha zêde dizanîn. Rêyekê kurt hebî ez wê rêya kurt de derketim hatime mal. Min hespê xwe teslîmî seyîsî kir, ez hatime mal min xwe ke cihan da, min morka xewê dana guhê xwe da. Ku hemen pê min da paşê jinî hat. Gehişte min, hêj ez hişyar im. Got jinî hat, neyse em razan heta direngê rojê em robîn xwarina xwe û vexwarina xwe dîsa kete şeva dîtir her wekî mehaş çi nîne. Jinî dîsa eynî şevê robit çi? Çi çi temaşe ji keftê dike temam hane kuştin. Em dane ber şîran tev kuştine. Zivire tê. Wextê ku zivire têt jinik nexweş xwe nexweş dêxit. Wey hewar ez nexweş im, wey hewar serê min têşit, wey herma nizom çawa ye. Xwe nalînit, xwe dikalînit filan. Mîrê Misrê jî dibêjtê ka te çi dibê dilê te naçe çi? Bêjtê wallah min çi newê dilê min naçe çi ez nexweş im filan. Bêjtê ma hema ez zarbeşekê jî bînim kerkem tu naxwe. Tu naxwe. Bêjtê wallah tu keyfa xwe yî ka bîne neyse çi torbe tîne serê serê yarê wê Ew ê dêw serê wê torbe daxte ber ber tenişta wê, ber serê wê, bêjtê tu bêjî bixwe. Dikete hewar bêjtê way te xalê min jî kuştiye. Te xalê min kuştiye. Hey qal ta bêjtê ew xalê te bî heta sibê tu çû te ber wan da zivirî. Êdî temamiya çêrokê ez nizanim ev vê jinkê dikujit ana azad ket diçit. Herhal nakujit, azad ket. Pêştê te here tu kêra min nayê. A dîsa mîrê Misrê dimînte bê jin, bê mal. Dibêje roj zeman pê de çûn dîsa heyeta min, dîsa wezîrê min, rûspiyê min gotin filan kes ma hema yek pîs derket hemû pîs dernakevin. Bixwe jinkekê bîne tu guneh e bila warê te nemîne kor, bila Cihê te de sibê tu bimire bila dîsa ewladek te hebe mîrîtiya me biket. Gomijî gotê filan kes ez bêdiliya we nakem ez ê çavê xwe gerînim dema min yey dît ez ê bi xwe bînim. Bêj min we bûn bînin. Melûm mîrê Misrê ev ê hemê hesa heyata xwe ji bona misafirê xwe bazê bazan dibêje ha. Vê heyata xwe hemî ji wê re dibêje ka kî mêr e kî mêr nîne. Hêj milê û çavê û saxlem in. Vêca digere digere temaşe dike jinkekê guneh, qirêjî, bêxudan, bêkes. Çi dibêjtê kiyê te heye bêjtê wela kesê min tune. Tu kî dê razê rabirîne bêjtê wela çi cêm çîne. Ber van dîwaran ber binê dîwarê xelqê û nizam Parqan de û nizam kî derê ez artix ne min mal heye ne min kes heye ne kuşê min heye. Ez însanekî bêxweyî bêxudan im. Bêştê tu nayê ez te bi xwe bibem bibe xanima mîrê Misrê. Bêştê wela wextê ku tu tiştê wesa bike ê ji xwe ez loyîqê te nînim. Wextê tu wesa min razî bi bo çi razî nabim. Tîne jinkê bi xwe tîne ben birê dikete xedamê we hene xedaman bêştê vê jinkê ben herin bene hemamê tertemîz ser û cilê wê bişûn paqij bikin û hindek cilê temîz paqij bîne kene ber û ez ê vê jinkê li xwe mar bikim. Wextê ku wesa Telîmatê dete xedemê xwe, ew jî eynî telîmata mîrê Misrê pêk tînin. Jinkê li xwe mar diket, rûn te xar û diçin. Sal û zemaney pê de diçitin, Xwedê kurikekê û kiçikekê ji wê jinkê dete padişah, dete mîrê Misrê. Xwedê kurekê detê keçekê û çend sal pê de diçin rojekê jina û dibêjtê mîrê min mane malbaba min jî heye, xwedanê min jî hene, ka ma tu rojekê nayê em biçine malbaba min jî hema bila malbaba min jî te nas ke em bizanin tu zavayê wan î filan falan. Bêjtê neyse jinka wî ye, du zarokê wê jî hene, guvena wê pê tê. Bêjtê bila. Bêjtê kî derê ye? Bêjtê wela dûr e, ê pê dûr e malbaba min, gele dûr e. Ê baş e dibêje, xwe pey tînin, bi xwe du sê dewaran hazir dikin, xwarin vexwarinê xwe bi xwe dane ser dene rê diçin. Dene rê diçin. Heta diçine cihekê rê û rêbarekê diçin li wan bi te merxe bi rastê şikeftekê tên. Bêjî wela şev e, êdî şevê em neşên biçin. Em ê xwe dene vê şikeftê. Em ê xwe dene vê şikeftê, derê şikeftê wiha kule ew ji bi derekî ye belê nav de fireh e. Em ê xwe dene şikeftê heta sibê, sibê paş em ê derkevin biçin. Bêjî baş e. Neyse diçin şikeft mezin e. Mîrê Misrê û her du zarokê xwe û jinka xwe xwe dene goşekê şikeftê dirûnine xwar. Xwarin marnekê dixwin, vedixwin û li wan dibite şev tarî. Mîn ti bêhnekê temaşe gurrêni de bê şikeftê tê temaşe dikin dîsa birayê dêwan hatin. Birayê dêwan hatin û yekê gote hey gote bêhna misilmanan tê bêhna însanan tê jî ye. Got yek di jî gote wela şevaq de em nav wan danin bêhna wan hêşta neçûye. Neyse ew xwe ker dikin dêw dikevin radizên. Dêw dikevin radizên mîni bêhnekê jinî dibêjtê wela ez ê bang de. Çi jinî ev henda sola tu xanima min e tu jina min e te ê nivêj neke tu kî dêrê vê dê de bang de ev dê wan co xew re çûne bila xewan giran bi demê derkevin biçin. Tu bo çi wiha dike bangê çi holê çi na wela ez ê bang de. Mîrê Misrê dike noke neşête jinkê, nikare jinkê. Jinî bêjte Allahu Ekber, Allahu Ekber dikete qêr bang det. Dêw bê, dêw ey rotike serê xwe rotike bêjte min newkte dengê misilmanan tê, dengê însanan jî ya têt, bêhna wan têt. Robîn çi temaşe kirin? Wê eger çirayê wan hebî, eletrîkê wan û zemanê ronahiyê wan çi hebî ne nizanim. Temaşe dikin wê zelamek Zelamek, du zarok jinek. Wê li wê goşê şikeftê danin. Goşê mixarê danin. Dêwlî hane yek mîrê Misrê girtin, destê wî girê dan, pê wî girê dan. Avêne wê derê û jinê û kiçî birine lal û xwe, kurê jî hêlane lal û bavê wî. Kurê hêl ha hiştine bal bavê wî, jinî û kiçî jî birine bal xwe, milyalê xwe vebirin. Kurê rabî neyse serê xwe danandin razan, padşah jî mîrê Misrê jî gotê kurê xwe got kurê min ka tu bi şîrê min neşê kê şi bavê ji bi benkê bibire ez rabim hewda da te ji wan vekim. Kurî dixwe tavişte şîrê şîr giran e, kurî hêj bê qerafet e, zarok e. Gotî neyse, got min got tu hema tu qebda serê şerê şîrê gehîne devê me ez ê bigirim, tu kalanî jê kêş e. Dibêjî wexta me hariyê dikir, wextê me harî min kurkî me hariyê dikir, kurkî şîr kêşa, kurkî neşa zed ke şîrê min çend kêlo giraniya wê bî. Gotê ji desti vere sal milê min de milê min birî. Got çawa milê min birî, milê min şikest û ez mame milekî. Ez mame milekî dibêje axi min şîrê xwe înan axi avêtê ew ben birî, got bi destekî ez nav wan ketim. Me heme kuştin. Jinî û kiçayê me hiştine tê de, ez derketime ber derê, min gote kurkî tu bo min kevira bîne. Min bi xwe kevirîna di bê min di wê derê şikeftê de dîwareyê nijinand. Min derê li wan girt. Got min got Xwedê dê tu tê de be heta tu goştê wan xilas bike. Got min li ber derê şikeftê dîwareyê nijinî ew jinî hişte tê de xwe wê û kiça wê ve. Û gote, Ez min kurkê xwe hengit, kurkê min jî ev e tu dibîne. Wê hin gav hinde sal bî, niha bîye hinde sal e. Bêje, Min kurkê xwe hengit, em hatin, hatin, artix her neyse doktoran milê min tedawî kirin, ez mame bê mil, milê min şikest, ka gehê de şikete, ka gitê şiker neyse. Gote, Roj zeman pê de çûn, sih 40 roj pê de çû, temaşe dikem roj û rê kurkê min zeîf dibit. Meraqa dayika xwe, xwişka xwe diket. Bê 40 roj, 50 roj arê de derbas bî. Got min got Xwedê ji xwe ne ew jî tê de sekitîne. Ez rom biçim kurkî beme wê derê bila cenazeyê wan bibînit û wan bêhîvî bit ya ku kurê min hinde ber xwe nekeve. Dibêje Ey robîm de dewarekê hespekê xwe sar bî min kurê jî danan gel xwe em çûn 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 çûne wê şikeftê. Bê çawa min şikeft deriyê wê nijiniye û çêkiriye hêj qet yan xira nebûye. Got min jî lê xebitî min çend berey dudu jê kêşan. Got min got jinik. Got min dî gotê can mîrê Misrê nê vê carê jî min dengê te seh kir bes e. Konê hema çavê xwe bîne ber wê kulekê ez çavê te bibînim bûm bes e. Bê min jî wiha çavê xwe bire ber kulekê got ew ê ji wê ve hestiyay a nava çavê min de. Got çavê min jî kûre kir ew ê jinkê çavê min kûre kir. Wekî ez çel çavê min dan kurkî heman berey rakir ket wê kulekê de ew jî qapat kir. Dîsa min kurê xwe hengirt hat got tixtoran çavê min êşqa min rija ez mame çavek. Gotê rabe here xulametiya jinka xwe bike avê ke pêlava wê vexwe û huzrê xwe heqareta te heta nehel jinka xwe kiri zanîbûye dê me bû meseley wesa çûye. Û heqareta heta netel wê jinkê kire uzrê xwe jê bixwaze, lêborîna xwe jê bixwaze û xulametiya wê jinkê bike. Ewla hikaya çavê min û milê min û ev jinê min bi xwe înande ez mîrê Misrê ez xudanê van jina me, van jina bîm, tu jî xudanê wê jinê yî. Tu dibêjî min mêrtir ji min jêhatir ji min xweş mêrtir ji min nêçîrvantir. Got wela ez nêçîrvan im jî mêraniya min jî min hikaya hemî ji te re got dê ca kerem ke nanê xwe bixwe. Dibêjtê wela me rûnişt me gelî nanê xwe xwar robî xatira xwe min xwest ço bazê bazan giheşte memleketê xwe çû lali jinka xwe ezrê xwe jina xwe xwest. Got gerçekten jinik ez lêborîna xwe ji te dixwazim. Ji min mêrtir, ji min çêtir, ji min egîtir, min xweşmêtir jî însan hene û ji te jintir jî jin çinîne. Çêrûka me hate dawiyê, rehmet dayê bavê guhdaran. Çîrokên Serhedê gund gund digere û çîrokên nû ji bo we berhev dike. Hefteya bê em ê bi dengê kundê binefş li çîrokeke nû guhdarî bikin. Heta wê demê bimînin di xweşiyê de.